Ev dîmenê ku hûn piştî min dibînin, temaşe bikin. Duh min gote we Amed Spor di Instagramê de 993 hezar hezkiriyên wê hene. Ew şopandiye, ew follow kirine. Demekî kêm beriya niha Amed Spor gehaye 1 milyon followersan li ser astê futbola Tirkiyeyê. Niha Amed Spor tîmeke diyar e, tîmeke navdar e, tîmeke mezin e. Ne tenê di futbolê de hevrikiyê dike, di sosyal medyayê jî de hevrikiya tîmên mezin yên weke Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş û Trabzon dike. Challengea min ji bo alîgirên Amed Sporê ye. Li her dereke Kurdistanê bin. Ji ber ku Trabzon Sporê 1 400 000 followersên wê hene. Vêca hêviya min ew e kêmtirî heftiyekê da Amed Sporê bibene pêşiya wê yanê, pêşiya wê tîma futbolê ya Tirkiyeyê da ku hêşta Amed Spor şopînerên wê li ser sosyal medyayê da bi taybet li Instagramê gelek zêdetir bibin. Vêca Amed Spor çû pileya yekem li Lîga Yekem ya Tirkiye. Piştî ku bi du golan beramberî golekê ji Bandirma Sporê bir. Hevrikiyên Lîga Yekem ya Tirkiyeyê da li Amedê yaneya Amed Sporê li ser lîstigeha xwe di nava stadyoma xwe de di nava piştevanên xwe de beramberî Bandirma Sporê yarî kir. Golên Amed Sporê ji aliyê Dia Saba ve li gel Daniel Merino hatine tomarkirin. Li ser gola Dia Saba nivîsandine lêdaneke sehrî. Piştre jî Daniel Merino gola duem ya Amed Sporê avêt de vê lîstikê de. Amed Sporê nivîsandiye dema danskirinê. Ev dansa lîstikvanên Amed Sporê ye. Piştî ku di evê lîstikê de serkeftin bi dest anî, tîma Amed Sporê di sosyal medyayê de ahenga lîstikvanên xwe bilav kiriye, nivîsandiye her bijî Amed Spor. Evan dîmenan temaşe bikin û piştre jî vîdeoyeke din bilav kirine, nivîsandiye netirsin em tên ku merem jê hatine ji bo Super Lîgê, hatine ji bo rîzbendiya yekem ya Lîga Yekem li Tirkiyeyê.